دما و بخیر بێ تەماشەوانێ هێژا و دەلال هەلبەستێک gelekî kin li ser mamostayekî di jiyanê de gelekî teavê diber dîroka Kurd de û di demeke kin de em hatine dawekirin em hazir bin siber xelata rewşenbîrê Kurd ê herêma Cizîrê wê wergirê û me nekarî em hazir bibin. Vêce helbestek me hazir kiribû em jê re bêjin mamostayê hêja ê dîrokvanê Kurd Biradostê Mîtanî em tiştekî ji besît tiştekî gelekî kin hindik em ji mafê wî ber tava wî neda em bêjin ji miletê xwe re. Tu hevalek pir delalî lê kes bi qedrê te nizanî ketî nav pencê dîrokê bû stêrek li ezmanî te dîroka Kurd verîşand hê ji dema Kurdox ve anî ez her ji te rabesindar im we Biradostê Mîtanî rastî û qelemşûrê te ye tu wek şêrekî li meydanê dîroka Kurd karê te ye zanim tu pê baş dizanî te ji bo wê berdan milk û mal tev jêre kirine qurbanî ji kelha Nemrûd û Axdemar te nîşanek ji Wir'anî ji Qamişlo û Mehabatê ji Amed û Suleymanî ji rengê bazê pêlewan te li ser birca belek danî ji Zozanê Şerefdînê ji Efrînê û ji Kobanî bostek ji xaka Kurd nema got te dîroka wê nedanî em her ji te re deakarin got parastî bê ji Yezdanî